Belê li dor vê mijarê rewşa siyasî û herwisa jî giştî ya Sûriyê me mêvanek heye ji Dusseldorfê ji Almanya û jî Ehmed Elîr şirovekarê siyasî. Destpêkê berêz tu gelekê bi xêr hatî. Di raporta Civata Asayîşa Navdewletî de hatiye ku çi pêşketin di prosesa siyasiya wî welatî de nehatiye. Erê gelo asteng çi ne dîtina te? Roj baş, silav û rêz ji hemû temaşevana û ji we re birayê hêja. Bêguman krîza Sûrî krîzekî yanî tabeek wê navnetewî heye. Ji ber wê yekê jî gelekî aloz e. Ji alîkî ve em bêjin Rûs û hevalbendê wî Îran û Tirkiye û nîzamê Sûrî, ji aliyê din jî hêzên hemaheng yê ku serkêşiya wê em bêjin Amerîka dike û bi hevkariya em bêjin hêzên Sûriya Demokrat û çend hêzên opozisyonê di aliyê Tenefê û her wiha li alî mintiqeya Dêrizorê wan de re û Reqayê. Ev newekhevbûna nerîna sedeme zêdî wê krîza ku li Okranya dibe sedemekî gelek mezin ku teswiye yan jî helek siyasî di hundirê Sûrî de nebe û rewşa Sûrî qurbana şerê Rûs dijî Ukrayna, êrîşa Rûsa ser Ukrayna. Rûs wê dixwaze ku problemê li deverên cîhanê din fireh bike wek Sûdanê, Sûriya, wek em bêjin li Iraqê, li her wiha Libnan û Filistîn û îro li Îsraîl jî destên Rûsî li wir jî hene di van problema de fireh bibe terkîza NATO li ser piştgirtiya Ukrayna yanî sivik bibe. Ev ji aliyê di dua nakokiyê ku hene di nav mehwerê asitana bi xwe jî yanî kesê garantor ew jî kê sedemeke nahêle ku çareserîk çêbibe di hundirê Sûrî de. Ji ber wê yekê her du alî yanî em bêjin ti bernamicê wan yê helê jî ji hundirê Sûriyê de diyar niye, tune yanî. Û ev jî ji aliyê yanî zatî em bêjin hundirê Sûrî de bi vî şeklî. Ber wilo gelek. Baş. Ewa te behs kirî berêz Elî, eve di ser rêya nexşerêya navdewletî û muadeletên navdewletî ne. Belê di nava hundirê Sûriyê de kêşeyên girêdayî nava wî welatî ve hene bi hikûmeta Sûriyê seredereya wê digel welatiyan, miletên di nava Sûriyê de bo nimûne her di raporta Civata Asayîşê de hatiye binpêkirin berdewam in ser mafê mirovî. Çima ta niha yanî hikûmeta Sûriyê nexşerêyek, dîtineka nî piştî çendîn van sala û ew şer û alozî nebûye. Bi rastî hikûmeta Sûrî ti biryar ya ku bi serê xwe bisîne destê wê de tune. Yanî esîrê Rûsya û ji alîkî û esîrê Îranê ye ji aliyê di dua. Û her du jî li berjewendiyê xwe digerin û gelek pere li wir serf kirin û gelek kesê xwe yê qurban dan. Îro hatinin ku yanî wan deyna wan pera bixwe jî ji Sûrîk xerabe nîzam nikarî yek gotin yek biryar ji dervî îrada vana derxe. Ev alîk aliyê di dua ê me yî beraberî wê yanî meselen ji aliyê ku ê ku bi tirka bi girêdayî me ew bi xwe du alî nin. Yanî Sûriya emeliyen û aliyê ku em bêjin hêzên Sûriya Demokrat yê ku îdara wê gêzatî heye û hevbendiyê wê yê navnetewî bi rastî li wir jî kê yanî bernamecekî wilo zelal ku bêje çareserkirina pirsgirêka xisûsen a hey mezin pirsgirêka Kurd tê dê zelal tune. Ev ka tişt dihêle ku derengî bimîne. Zaid em bêjin. Rûsya mewqifê wê û Sîn ku vîto datînin ser ku alîkariyê ji derve di van meabira de neyên. Berêz Berêz Elî, eger em bipirsîn ku rolê asayîşa navdewletî ta çi radeya û dişêtin fişarê bêxte li ser hikûmeta Sûriyê ku rewş baştir bibitin, eger çi ne ta niha neşêtin? Bi rastî yanî meclisa ew yanî encumena asayîşa navnetewî û yekîtiya netewa di hala ewarte de yî yanî di siyaseta duwelî de hala tari'a de yî. Yanî rola Heyet Lewma Mutehîde û Encumena Ewlekariya Navnetewî her du jî kê qels heta dibê bes. Ji ber wê yekê ev hala cîhanî siyaseta navnetewî ji em bêjin piştî 11 September ketî vî halî de. Şer em bêjin qulupî yê ji diplomasiyê bûyê dijî terorê. Û heger serkêşiya cîhanê bi diriya Encumena Niştimanî, Encumena Navnetewî ya Ewlekariyê û her wiha Yekbûna Netewan de nikarin biryarê wilo bisîn ji ber ku di vîto tim û dayim hazir heye, mecbûr e îtîlafata û hevahengiyetê çêbike navnetewî ji bo ku derbas ke. Ana di hêz di hundirê Sûrî de hev yanî hevrik in û yan jî digê hedê ku şer navbaniya wan çêbe di fetra talî de. Rûs îro ji ber ku gelek têk çûyî di Ukrayna de dixwaze zêdegaviyê li ser wan îtîfaqeyê û tewazina ku Xîlaf û sîra di hundirê Sûrî ew ew bi erebî dibêje xefd tes'îd yanî navbeniya Amerîka û ji alîkî û Rûsya ji alîkî Rûs istifzazata dike û şantaj dike dijî hêzên hemahengî û bi alîkariya Îranê dixwazin dibin armanca ku rajin leşkerê Amerîkî ji Sûrî derxin. Ser em bêjin wek li Iraqê Îranî wilo li cêşê Amerîkî kir û cêşê Amerîkî derxist. Belê, Birêz Ehmed Elî, şirovekarê siyasî tu digel me bûyî ji Dusseldorfê ji Almanya gelekî spas.